Di navbera dem û demekê de koçberên Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê dibine qurbaniya teqîna mayînên ku li Şehbayê ya li derdora Helebê hatine çandin. Di bîstî mijdarê de 4 zarokên Kurd yên Efrînî li bakurê Helebê ji ber teqîna mayînekê birîndar bûn. Weke ji dereke taybet ji Arkêra dayazanîn ku derdora demijmêr 12 Nîvro li gundê Şêx Îsiyê navbera bajarokê Tel Rifat û bajarê Ezazê de 4 zarokên Efrînî ku ji yek malbatê ne rastî teqîna mayîneke çandî hatin. Di encamê de birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Heman jê derê amajebûyekî jî kir ku her 4 zarok ji gundê Merwaniyê yê navçeya Cindirêsê ya Efrînê ne. Bi navê Nebî Qaziqlî Mustafa û Nazmî Mustafa Bekir, Diyar Mustafa Bekir, her wiha Nebî Mustafa Bekirin. Dema zeytûnên bermayê ji demsalê ji xwe re berhev dikirin, rastî bûyerê hatibûn. Heman jê derê tekez jî kir ku yek ji zarokên Kurd lingê wî hate birîn. Her wiha her sê zarokên din rewşa wan ya tenduristî aram e. Ji ber operasyona leşkeriya Tirkiyê li ser Herêma Efrînê di 21 çileya sala 2018 de bi 10 hezaran ji şêniyên Efrînê ji ber êrişên esmanî û bombebaran û topbaranê reviyan û berê xwedanê Şehbayê û taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ya Helebê serbarî li hin deverên din bicîbûn. Li Şehbayê 5 kamp ji wan re hatin vedan û beşek din di xaniyên Kirê de li Tel Rifat, Dêrcumêl û gundên Ehrez û Ezazê de rûdinin. Di rewşeke xerab de dijîn û çalakvan wan koçberan wekû dîlan binav dikin. Ji ber ku rêveberiya peyedê nahêlin ku ew koçber ji kampan derkevin. Bi ser wê de jî her dem û demekê de dibine qurbaniya teqîna mayînên ku li derdora kampan hatine çandin, her wiha beşek ji şûnmayên Daişa terorîst in.